Ketin hepsê û em ketin qowşa rehmetiyê Ferhat. Qowşayî bûn. Çend roja tedî wilo wek edlî edlî tutuqlî wilo her kes serê xwe dijiya. Yanî qomin tune bû. Ferhat hat ba me got tedî min nas dike berê jî min nas dike. Got wilo nabe bi me nakeve got em siyasî ne got gerek qomina me hebe. Em got em çawa bikin yanî em qominê çawa bikin. Got em îmkanê xwe bikin yek min got tu ji pê neyê. Ez heme van hevalên mir jî yek tedî mir hatibûn girtin. 4-5 heb min got ez ji wan jî bê ji wan jî qina bikim û me qomin ava kir. Yanî texmîna min jî rehmetî Ferhat pir ser qominê disekinî. Zêde ser disekinî. Ê mesela Qoxçî hebûn, Kawacî hebûn, Rizgarî hebûn, Dedeqe hebûn. Nehde rêxistinê me Kurda hebûn. Evana tu qomin momin her kes xurûb bû. Heta texmîna min rehmetiyê Wedat Aydin wan jî anîn qowşa me. Di pey me re. Rehmetiyê Wedat Aydin heye. Nizam kîjan çering bû bû qeza Diyarbekir kîjan qeza bû nizam. Ew jî hatin cem me ê jiyana me nerîn. Em li hevdu miqate êk hindikî wilo demarek însaniyetê pêr hebû. Yanî hurmet Ji me dikir yek yekî me şivan heye. Yanî apocîkî şivan dahî mamosteyê midûrî ku yaxut da profesorkî dedeqe û kawa û nizam çi hinkî wijdan pêr hebûna hurmet ji me dikir. Yanî me xwedîtî li hevdû dikir. Pêncê pêncê adarê pêncê adarê em çûn qowşê şûjrê me birin qowşê. Em dora not hebî bûn. Me birin xweşê. Wada vê tevgerê ji bo qominê me qomin ava kir. Piştî yanî 4-5 roja me qomin ava kir. Derneket. Heta ez baş zanim 35 tecrîdê de bû. 35 yanî cihê Xeyrî abê û Kemal abê û vana hucre di tecrîdê de bû yanî görüşmeciyên wan jî nedihatin me alîkarî ji wan dişand. Me alîkarî ji wan dişand. Yanî 33. Û yanî ta Tariya 81ê tariya wê. Yanî meha 11 bû 12 bû şîdet zêde bû. Yanî tê bîhna xwe vedî tê cîkî rûnî îstirahet bikî tune bû. Hema heya sibê heyevarî yerinde say çi yê û tarîhî çewir merşik tirka hebû. Ev yanî meqsed yanî em ji ruhê xwe aciz bin. Heta hevalin jê debar nedikirin serê şê xwe diçûn. Ji serê şê xwe de diçûn diketin erdê qardiyan digot qariş mayîn. Öyle xas. Ê me jî awantajek me din jî hebû. Gozetemet qowşa me pir tune bû. Di mezgarê derî de ew çend qarek hebû. Boya li me nerîn jê pê artı gozeteme tune bû. Rehmetiyê Ferhat û van her çar hevalê din yanî ji ewê pê ve pey Newrozê re me ewa şehadeta Mazlûma bê bîst Adar bû, 82 bû. Yanî piştî Newrozê bi çend roja bû ha me şehadeta Mazlûme bihîst. Û tabî Ferhat jî yanî şehadeta wî yanî bi rengî bi rengkî siyasî yanî şîrove dikir ji me re. Ê em jî çarşema grûbê me jî di qominê de her qominêk çarşema grûbî em heft heşt grûbê me bûn her yek nehde heft tê de bûn. Evana Me jî wan tiştê ku Ferhat ji me re digot me me ji wan hevalê xwe bi xwe re me ji me yanî li pey Newrozê bû me bihîstûya û rehmetiyê Ferhat û van her sê hevalên Necmî û Mehmûd û Eşref. Dixebitîn he jî di yanî warê zimanê kurdî de di di wê qoşê de Ferhad bû û wê min jî hingî zimanê kurdî de ber ku tediye jê hez dikim min Ewa me eleqa min bi ziman hebû. Ez her carê çûm cem min got hûn çi dikin? Her çar wexta hema bîn vedan hebûna te dî wilo tenefusê bîn vedan hebûna bi hevdû re bûn. Ez çûm hûn çi dikin? Got Rehmetiyê Necmî Yoldaş te dî ew zêde kurmancî nizanîbû. Necmî Öner got biz Kürtçe öğreniyoruz ya. Meğer proje wan ne Kürtçe öğrenmeyi. Min vê taliyê fêm kir. Ji bo wê çalakî. Xwedê berî bi heftakê wan berî vê çalakê yanî ne deh ro bû ha. Ya pênc ro bû ya heft ro bû. Rokê hat ba min got tu çi dibêjî mere îşkence pir dibe. Mere xwe bişewitîn çawa yî? Min jî got Xoce welleh min got bera ew me bikujin û tedî ez wê şewitandinê wê bibe çalakîk siyasî wê wilo fire bibe û mezin bibe. Ma va 45 sal ne wilo 44 sal. Min got Xoce bera ew me bikujin û em xwe nakujin. Yanî ku min jî gota erê ê belkî çavê wî jî belkî hêvî ku wî di min de hebû wilo got. Belkî hêvîk hebû ya na na ez bawer nakim heya na ji kesî re negotibû. Û bi Xwedê wê roja êvarî wê 16 hevdê mehê sê û nîvê sibê vê çalakiyê kir. 16 mehê de Rehmetiyê Eşref û tediyê me qom bûn jî ne pere hebû. Derfetê me kêm bûn, zeîf bûn. Eşref û Necmî û hema çixara bela dikin. Normalde çixare yanî bi jimar tê vexwarin. Me çi ji xwar got? Yanî ez xwe li fikirîm wê çaxê. Min got wele Ferhat Xoca tedî parastina siyasî kir, siyasî savunma kir ya. Min got îhtîmal heye wan bibin 35 cem Kemal abî, Xeyrî abî wan. Min ji xwe re wilo fikirîm tew çalakî wilo bikin. Îca bine em heft heşt grûb bûn, bê deh grûb bûn. Her grûba me me civînê xwe li têdî bin raza di ciyê wilo tarî û kes nebîne. Îdare nebîne, nobeçî nebîne. Her çar jî yek bi yek hatin cem me. Mesela grûba me heft heşt heval bûn. Rehmetiyê Ferhat jî hat. Nîv saetê cem me rûnişt, çixare bi me re vexwar û çû ê din û Mehmûd jî hat û û Eşref jî hat û Necmî jî hat. Yanî ya wek xatirxwestinek bû. Em ana fêm dikin. Wek xa te dî elweda lo edê bi xatirê we. Em ana fêm dikin. Yanî giş profesyonel, bi zanebûn. Yanî çi kirin giş bi zanebûn kir. Xweş bû ya. Ma bi Xwedê ne ew bûna, ne evî heyvanî bûna û ne ev fedekarî bûna. Hezar sale din jî Kurd çê nedibûn tiştik. Ji ana vay Baxçelî ji me dibê pismam, ez karkê we me. Ma ne baş. Ma bi rehetî bi Baxçelî vêya dibê. 50 sal kir nekir xilas nebû. Ku kam werin hevdû bên. Waya wala Ferhat. Demek hevdê mehê bû, hevdê gulanê. Piştî du roja ne wilo, piştî du roja. Sibê zû saet sê û nîvê sibê me lê ku deng bi bi qowşê ket. Tîner li xwe kiribûn ya. Tîner li xwe kiribûn. Ez jî ewa Ranza Rehmetiyê Ferhat li qatê ewil e. Û Ferhan li ser wî ye û ez û Hespik wiha Vural ew jî şehîd ket. Ez û Hespik jî li jor in. Ez rabûm ser xwe min ê wê derê bin wan deboyê avê ya agir li wir e. Ne yekê qoqçî hat kirin got xêr çi meseleyê ev nobeçiya. Çixare bi şeva xwarin avêtin nav qezetiyê kevn. Got na got. Got Ferhad avê nav agir de yî. Ye dê ê birî çar pênc roja heftakê ji min gotiye. Şetona ez rabim zû daketim. Heya ez daketim hevala av li wan kiribû. Silêman Pertew û rehmetiyê Adan Yilmaz futbolcî di Dörtlerin Gecesî derbas dibûn. Ew çend heb hevala av li wan kiribûn. Neyse me wan derxist. Me betanî danî bin wan. Ema ewilî min vêya dît. Yanî erê agir hema hema xelas bû nebû rehmetiyê Ferhat çarmêrkî rûniştibû. Tedî Tirk dibê Baxdaş xurma. Û serê her siya jî ser çongawî bû. Yanî yanî wêya pir balkêş ha her ku derê bêtir wilo dide dilê me re. Ola me wan derxist. Me wan derxist. Me ji betanî danî. Me wan danî ser betaniya. Em destê xwe davên ku çerm merdî. Neyse ser serê ez cem Ferhat bûm. Adnan û Silêman Perte û du hevalê din hebûn. Ew jî bi wan hevalê me din î giremiştibûn. Min got xoce çi ji te re lazim e? Got ji mir ka zemberî şe ya vanê piçûkanî. Ê bin seriya. Got yekê ji wana ji mir bîn. Ê çûm avî anî. Ê şewitî giş. Çayê min xist bin seriya ez destê xwe dayê min kû dervî çend bi mir tê. Min got ka tu jê pêv çi dibêjî ji min re? Got li hevala min qate be. Peyva sonê Ferhat ji mir kirî heya birinê jî dora saetkê zêdetir em li qoşê ne. Peyva ji mir kirî gotî li hevala min qate. Nöbetçî hat û got hevala jî nöbetçî got Şayet mem Ednan bû. Ednan Yılmaz bû. Me çi got got bu dört kişi kendini yakmış. Piştî nîv saetê din Esad Oktay hat. Esad Oktay hat çawa ew vekir, navê çî mazgal vekir. Got Ferhat Kurtay işlerinde midir? Eyn wilo. Eh. Adnan abi, Adnan Yılmaz got ha işlerindedir. Di wê sürecê jî wan birin pêvê belabok hiştibûn. Bildirî heye. Rûpelê kulo bû. Hêlik jê kurdî bû û hêlik jê tirkî bû. Navê xwe her çara jî nivîsandibûn. Û ew niftik heye kibrît kibrît. Te diyana kibrît tune. Navê her çara ser nivîsandî bû. Bildirî Bildirî a kurmancî a kurmancî digo digo vê eh vê çalakiya me ne ji ber Ya em qetiyane ya em westiyane. Evê çalakiya me çalakiyek siyasî hey dinivîsan. Tê de hebû. Çalakiya me çalakiyek siyasî kes beraqe şîrovê şîrovê ne rê neke tişkî wilo bû. Çunkî Esad Oktay ji me digot wa de hûn derkevin, hûn ê ji mir dua bikin. Hûn ê tif dîroka xwe bikin. Her ku dihat mesela ji mehê sê çar cara dihat qewşa qewşa brîfîng dida yanî wilo propaganda dikir. Digot vê derê dibistanek e, burası okuldur. Ben sizi eğitiyorum. Geçmişinize tüküreceksiniz. Rast veya wilo bû. Ê yanî Mazlûm abê jî debar nekir di wê ya de. Mazlûm abê jî debar nekir. Mazlûm û Ferhat û wan her sê hevalê din ew jî wê mîrasa Mazlûm dewam kirin. Û di pey jî zaten di çardê Temûzê de bû, eyn wê salê çardê Temûzê de bû. Xêriya vê wan dest bi rojiya mirinê kirin. Yanî vê ew kronolojîk pey hevdu hat. Rast xebera te yê. Yanî pkk di wê di wê girtîgeha di Amedê de go ez ez im. Hûn çiqas hûn bixwazin min biguherînin jî ez nayêm guhertin. Ez bi biryar im di vê dozê de. Û ew kadro jî wê biryarê bi rê ve birin ha. Rast. Rast yanî ew ê xelas bikiran ha. Wê xelas bikiran. Fêda wî ew li me çêbû pênter şansa me hew me ew nas kir yanî Îhsan Kîvanî me nas kir û şansa me hew gî bi ra jî em ketin yanî me tê yanî rêya gi wî rê rê me da hebikê me bi ser wê meşiya bi yanî bêtir civakî bû bawermend bû yanî bêtir wê traxikê mere zanî bû wê wê çikê dimere wê baweriyê dimere gi va însana gi heqeten şexsiyetê xwe nafikire temamîlen seba gel kar dike yanî ew baweriya da me û tiya gel gişî jî. Tabî heya eskerî darbe çêbû jî wê çaxkê hîna tu astengî wer mezin tune bû. Bêtir heval rehet hereket dikir. Perwerde perwerde jî îde hevala perwerde jî dida. Piştî em çûn ca Bêşnolî hebikî bêtir yanî têkilî hebikî zeyîf bû. Her kes xwewişê xwewişê wan xwewiş gelek bû. Wexta bî nolî giş nav hev de bû. Bi roj giş dihat cem hev êvarî her kes çû wela xwe radiket. Ya Bêşnolî ne wanî bû. Xwewiş bûn yanî dîs sed qatî ji vanê niha özel çi cezawî cê dibê ê teybet Yanî dîş bana ji wana xweştir bû. Le têkilî zehîf bû. Yanî dikanî bû çana cema bihatana le wek bîr nolî newanî bû. Mere bi rol cem hebû, giş cem hebû. Zad perwerde jî wexta dî dîs yanî şertê wê xweş bû yê bîr nolî. Heta ê îstikamê ji derve na paş têla hev didîtin. Ê dihatin cî qey ciyê gerişmê tune bû. Wexta hevdîtinê de li paş têra didîtin. Wanî dewam dikir. Piştî eskerî derbe jî demekê dîs wa em tedirgîn bûn. Ema belî bû ê çer bibe jî. Xeyrî Durmîş wê çaxekê cem ve bû. Yanî got yan ji me re süreç fehmkirin da got her ger ê Astengî bêtir bibe, tade û zilmê bêtir bibe. Yan her kes gorî xwe hazir bike wê manê digot. Û çend meh derbas bû heqîqeten hêdî hêdî bi bi gownê sûnda xwarinê yanî yemîn diasîmînê bixwînin. Hevalê me îtiraz kirin. Ê me îxtiyar nekebû ku ku her roj malê em zaten divê kamê bimê tiştê tune yê. Hevalê me got na, got va seba dike yanî vê yek gava wê ewil e. Em wexta wek wê bikin hêdî hêdî wê wek divê pelê pîwaz ji ber hev rabe. Di wî awî de Me qebûl nekirin yan hevala qebûl nekirin. Îca hêdî hêdî dest bi hatina Esat Oktay pê ve îca dest baskî her û çû zêde bû. Yanî çawa zêde bû? Yanî esker îca Dihatin 50 60 her carê te pire pire yanî wek eğitimê û yona din meşiyan teva hebikî psikolojîk ser gel hebikî bêtir çê bike. Wanî dewam kir sirakê fam kirin ki heya mesela ê vanê me yê merkezê ê çî nahev de be fam kirin ser nakevin. Wî avî de mesela Mazlûm Ceme bû, Xayrî Durmîş bû. Hevalê wanî cem me wana giş ê merkezî na me qetandin. Yanî seba ku em hevkî bi serê xwe bimînin. Hevkî em jî teslîm bibin rastî. Tevî çaxê yanî şansa me mezin hebû ku rehmetiyê Ferhat cem me bû. Tevî me bawer dikir ku tedî basxî hevkî kêm be. Dîş zêde bû. Basxî rov rov zêdetir bû. Heta îde yanî xwarin zaten înternet dan. Yanî sibê bi şev basqinî qowşa dikirin. Bi roj zaten derdixistin hewara dimê heya kanî bû heya derfetê wan hebûn me dixistin heya tê dibetirîn yanî ew dibetirîn dest me berdan ya na dest me bernedan. Ji te hewara dimê jî ga însan tazî dikirin. Ga însan yanî seba merek kêm bixe psîkolojîk men merek kêm bixe çi destê wan hat dikirin. Le tevaviya wî ew qoşa me êk bera êk êk dawî ber xwe da ber xwe didan û bêtir hebikî ser xwe bûn bêtir bawermend bûn jî. Ew zehmetan kir ku heval Got roj va rojanê giran erê erê pir giran e ku li hêviya me heye ki pêşerojê ku rojê xweş ew çê bibe kesî. Em jî erê erê em divê serê xwe kir dikin yan me re bawer nake tew îna me rê îda ji wê şertana bê berdan û me rê îca şertê em bê Kurdistanê wê hevkî xweş bibe rehettir bibe çimkî ew Asxiya Esat Oktay li derve jî wê dönemê li derve jî yan dewlet portîqasî bû zaten. Derve jî basxiya kanî hebû, hundir zaten hebû. Got şer pêşerojê hûn ê îşale bibînin ew ê rojê xweş ew ê were yanî wek BM'ê bi ser kevin. Ev mucadele bi ser keve. Bawer bike yanî me ji guhdarî kir ama tu belirtiyeke erê bi ez ê em ê eylemekê bikin ya em ê şewitandinê bikin ew tişta nebû. Yanî kurda jî yanî ew zanin kurd teslîmî wan nabin ne mumkun e. Çimkî gelê me baş wan nas dike. Û anka qayîga wan jî heye. Yanî dibê dewlet tişteka yanî a rastî gerek gava bavîn lewa gavna ka şima nabîn jî ez dibê belkî ev jî nizanibin. Yanî şertê wan serok ji wan re şert xweş kiriye. Yanî bi rayî şansek ji Tirkî jî Tirkiyê re yanî seba aboriya wan tîro dine re xetimî ye xeten xetimî ye. Yanî Seba huzûra em bê Kurda û Tirka, bê Tirkiya Tirka te yanî par rojê em nermbûna me wanê bê. Elbette keda wanê me yanî me em bê Kemal Pîr Hayrî Durmîş yanî yê pêş ji heqîqa re bigire û heya na. Yanî vana bibê nebê yanî gavan demek yanî him rast bû. Berê de hemkî welatparêziya me yanî me miletê xwe hez dikir ev bû. Yanî keda vana elbette nayê ji bîra kirin. Dîrokê ew ê bi Yanî em ê bi tîpê zêr wa binivîsîne. Ez kes bîra nake. Heya zarê me hebe, zarê zarê me hebe û heya Kurdistan ê gelê Kurd hebe wan ji bîra nake. Dîsa deyndarê kişanand.